Piştî danheva pereyan ji bo piştgirtiya gelê Efrînê, şilayên rêxistin û saziyên civaka sivîl û mirovahî Rojavayê Kurdistanê û ji perçeyên din ji Kurdistanê, heyva sorê a Kurd bi van peran heft barên alîkariyên mirovahî dikire weke şîrên zaroka, betanî û doşek û şandin ber bi kantona Efrînê. Piştî ev êrişa dewleta Tirk ser Efrînê, em wek heyva sor em rabûn bi kampanyekê ji bo alîkariya gelê xwe yê Efrînê. Birastî ev alîkarî gelekê milletê me alî me kir, milletê me yê Rojava, milletê Başûr, milletê Bakur, milletê me yê Ewropa û dostê Kurda û ev munezematê me yê civaka sivîl li bajarê Qamişlo jî me re alîkar bûn. Yekîtiya Eşareyê Kurdî jî ew jî me re alîkar bûn. Wek we dît me konê alîkariyên hemû bajara danî bûn. Millet gelekî alîkar bû me re. Ji bo wêne me ana difak hazir kiriye ji bo mewada em bişîne Efrînê ew jî betanî ne. Dora 7000 betanî, 5000 doşekê esfinî û 5000 xutiyê şîrê zaroka. Heyva sorî a Kurd ji destpêka êrişa hovane ya dewleta Tirkiyeyê li ser gelê Efrînê xwebexiş kiriye di pêşkêşkirina alîkariyên mirovahî ji gelê Efrînê re. Her wiha heyva sorî a Kurd bang li sazî û rêxistinên mirovahî yê navdewletî dike ku bi erkê xwe exlaqî rabe ji bo Efrînê. و ev alîkariya me wê ne adawî bêjî em ê alîkariyê ji bo miletê Efrînê re em ê berdewam bikin heta ev êrişa hovane a dewleta Tirk ser vî miletî werê sekinandin. Em jî dixwazin diriya qenalewera spasiya hemû miletê Kurdistanê li her deverî, li Başûr, li Bakur, Rojhilat, Rojava, her kesî bi banga heyva sorî Kurd re xwekire yek û destê alîkariyê ji me re pêşkêş kir, em spasiya wan dikin û em bangekê ji hemû hêzên navnetewî re ji hemû însana re em ban dikin li gel Efrîn bisekinin vê êrişa hovane ser miletê Efrînê bidine sekinandin. Ev ne cara yekem e ku heyva sorî a Kurd alîkariyên mirovahî dişîne ji gelê Efrînê re. Berî wê barên dermanan û alîkariyên mirovahî jî şandine. Dara berekat, Kurdsat News, Amûdê.